سلام گەلی هەڤالان ئیرۆ پێڤە زۆخوازم هەنێک فکارێن هەنێک نویسکاران بخوێنم ji we re îro pêda jî ez ê gelek fikaran bawer dikim ez ê bixwînim jê re dibêjin nêrîn li ser qenala Rûdawê an jî wekî di qenalê Kurdî ez dibînim vana û ez dixwazim ku vana bixwînim we re da ku em fikirên wan bibînin, em fikrên wan fehm bikin û em li ser bifikirin û em Kurdî hîn bibin hemî bi tev divere em dest pê bikin. Îro em ê Ako Mihemed ji Polîtbüroyê bo Facebookê ji tevahiya 7 milyar û 800 mirovên li ser rûyê Erdê îro 2 milyar û 200 milyon kes Facebookê bikardînin. Facebook şêwaza arastekariya dezgehên medyayê guhert û dezgeha medyayê ya taybet belaş diyarî û takekesan kir. Bi vîya wayî jî desthilata takekesan li cîhanê zêde kir. Di encamê de jî beşdariya xelkê di hemû warên jiyanê de xurt û bihêz bû. Karê ku Mark Zuckerberg û çar xwendekarên ciwanên hevreyên wî sala 2004 dest pê kirin, arasteya cîhanê guherand û ew guherandin hê jî berdewam e. Tora civakiya Facebookê û piştî wê torên civakiyên din jî têgeha hemwelatiyê rojnamevan bi xwe re derxistin holê û rojnamevaniya elektronî bi awayekî kartêker û berbelav kir ku rojnamevan taxez ber bi nemanê ve dev da. Korina vê rêçikê lezgîntir û bileztir jî dike. Vê hinek kes bo vê baweriyê han da ku dezgehên medyayî ji ber bi nemanê ve diçin lê ev nêrîn ne hûrbîn e. Çimkî bi sedema berfirehbûna torên civakî û medyaya elektronî û pişt re jî berbelavbûna nûçeyên sexte û guftûgoyên niha ku li ser rê nedane bi mana neveroka sexte derketine pêş. Tew heke ji aliyê serokê mezintirîn welatê cîhanê danin tiraf ve jî hatibe danîn, bandora dezgehên medyayî yên pîşeker û profesyonel berfirehtir û zêdetir kirin. Di heman demê de Facebookê guherandineke mezin di rêzbenda kompanyên mezin ên cîhanê de çêkir. Bi awayekî ku îro di bazara borsayê de bihayê Facebookê bi xwe 657 milyar dolar e. Ne tenê bandora xeraba vê li ser aboriyê nebû, lê dibe ku bizaveke din jî diyarî ware aborî kiribe. Her wisa zanyariyên warê bazirganî pir mezintir kir di nav aboriya welatên pêşketiyên cîhanê de. Bi rêdeyeke ku îro girantirîn kompanyên cîhanê ne kompanyên petrolê, lê kompanyên zanyarî û gihandinê ne. Bi awayekî giştî, sûdeke Facebookê ya herî mezin ji bo Kurdan heye, wek neteweke bêdewlet û welatberçekirî û bindest ji bo drûstkirina pêwendiyan û her wisa bi rêvbirina projeyên niştimanî hevbeş yên biçûk û mezin. Lê mixabin bi şêweya ku Kurd niha Facebookê pê bikar tînin, nakokiyên ku di serdema raborî de di nav partiyên de li nav bargeh û rêxistinên taybetên partiyên de hebûn, tên ku bên veguhestin ji bo nav hemû tax, bajarok û bajarên Kurdistanê tev bo nav berîka her Kurdekî jî. Ew hemû pêk ve derûn û mîzaca partiyên Kurdistanê têk didin û wan li hember hev ser û gur dikin. Xerabiya tundî û nermiya zêde her tim ji me re dibêje ku navînbûn rêya rast û dirûst e. Lê mixabin ji serdema derwêşiya ji bo îdeolojiyan û heta niha ku serdema dijîtal û sosyal medyayê ye, Kurd her tim her tiştî bi tundî digirin û bi tundî bikar tînin jî. Çawa ku li ber nexwendina kitabên û bikarhenîna berdewam û sosyal medyayê
روشنبیریya ciwanan pir qels û rûkeş bûye. Bi heman şêweyê têkçûna tama xwarina Kurdî bi sedema daketina gelekî kevaniyên bi sosyal medyayê ku nevaniyên Partiyên Kurdistanê jî ji ber guherandineke li artêşên xwe di sosyal medyayê de pir nearam bûye. Heya niha jî hezbûna hemû partiyên navçe û cîhanê jî me re dibêje ku ev partî û hizb bi ser dikevin ku lêkolînvan û navendên lêkolîneyên baş li ba wan hene, ji bo ku lêkolînên hûr û kûr ên pirsgirêk û çareseriyan pêşkêşî, polîtbîrû û navendên biryarê bikin. Karkirina bi vî awayî her dem sîyaseteke aram û bernameyên baş diyarî partî û hizban kiriye. Lê artêşên sosyal medyayê fikir û aramiyê nadin ti partî û dezgehekê, bi taybetî di rewşa niha de nesaxlema sosyal medyayê ye. Ji bo ku her hizb û partiyek bikare baş biryar bide û ku nevaniyeke wêya aram hebe, divê bîr û baweriyên rasteqîneyên piranîya xelkê ravebike û bi behnfirehî lêkolîn bike û bi hûrkarî jî li navendan biryarê li ser sîyasetê xwe bide. Trump ku çavdêr û bikarînerê mezin e sosyal medyayê ye, ev raz û nîşîv û nearamiyeke zêde li ser polîtîka û kunevaniyê wî diyar e. Lê Barack Obama ku pir kêm sosyal medya bikar dianî û bikarînerekî giran û sosyal medyayê bû, xwediyê sîyaseteke diyar bû. Şopînerên wî jî li Twitterê pir ji followerên Trump zêdetir bûn. Şopîner gelekî spas dikim ji bo ku guhdarî kirim we dît ew çi difikire, em ê vî awayî gelekî bixwînin. Deverem vê vîdeoyê di vir de biqetînin. Ji bîr nekin beşdarî qenala me bibin, qenala me parve bikin, da ku gelek kes me temaşe bikin.